Dil kuştiye avren çaven ve dilgirtiye. Hunermendê Kurd Dilcan Ronî di sala 1981 de li Cizîrê ji dayîk bûye. Di dehsaliya xwe de ji ber sedemên siyasî tivî malbata xwe koçî Amedê dikin. Li Zankoya Wanê beşa tibê dixwîne. Di wê navê de jî li Zankoyê komên muzîkê ava dikin û li kef û baran stranan dibêjin. Kuştiye avren çaven ve nam şirin tam şirin. Piştî zanko bi dawî dibe Dilcan Ronî dibe bijîşk û careke din vedgere Cizîrê û li vir hem helbestan dinivîsîne û stranan dibêje û hem jî bijîşkiyê dike. Piştî xebata 8 salên li Cizîrê vê carê jî berê xwe dide Stenbolê û ev 5 salin ku li vir dijî. Hunermendê Kurd Dilcan Ronî hefteya raborî albûmek derxist li ser platforma dijîtal bi navê Klasîkên Kurdî ku ji 7 stranan pêk tê. Li gorî Dilcan Ronî hem bijîşkî û hem jî müzik her du jî wek dermanê rihê mirovanin. Yani ez dibêjim her du jî derman. Doktorî jî derman e, huner jî wisa ye, huner jî derman e. Dermanê dila ye, dermanê rihê mirû ye. Hunermendê Kurd yekem albûma xwe ya bi navê Çend Gotinên Evîniyê de 2018 de derdixe û ew albûm duwarê jiyana profesyonel ya muzîkê de pêşiyawî vedike. Di sala 2012 de jî albûma xwe ya duyemîn derdixe ya bi navê Du Demsal ku bi milyonan Kurdî li wê albûma wî guhdarî kiriye. Li gorî Dilcan Ronî di her warî de Kurd bûn sedemeke ji bo derxistina zehmetiyan. Ez dema biçim Diyarbekir Amedê, ez bêjim ez ê konserê bidim. Cih tune ye, problemi gelek mezin e. Yani ji ber şartên olanîstî halî û ji Kurdîtiyê yani em dema çi konserekê dibêjin zimanê wê çi ye? Konsera Kurdî ye. Hingî her tiştê guhertin. Li gorî Dilcan Ronî divê hunermendên Kurd muzîka Kurdistanê pêşvetir vebibin. Ger muzîka Iraqê bê çêkirin divê şêwaz jî bûyê şêwaza Rojavayê bêxwendin neya gelêrî. Ciwan Haco di vî warê de pêşiya wan vekiriye ew jî divê jê bi gavekê pêşvetir vebiçin. Em hep her dem aynı tiştî çêtkin. Yani em bêjin müzikê çêtkin, müzik rock çêtkin lê em xwendinê dîsa wek xwe dixwînin, wek gelerî dixwînin yani. Şêwe jî, dev jî, xwendina Rojavayê em naxwînin. Ez naxwazim bêjim yani em stranên gelerî neçekin. Em çêkin ama hêdî gerek hest li hevdû bigire. Ji ber wê ez dibêjim yani. Ev rexnekek hem ji bo xwe dibêjim hem ji bo hemû müzisyenên Kurd ez dibêjim. Dilcan Ronî di albûma Klasîkên Kurdî de enstrûmanên wek lafta, sazbûş, tembûr, dîvan, dûdûk, mey, bendîr û erbane bikaranîne. Wî bi bikaranîna van enstrûmanan xwestiye taybetmendiya stranên klasîk ên Kurdî biparêze. Lê di albûma ku dê sê mehbûşûn de derxe, serdan pê şêwaza Rojavayî enstrûmanên li gor wê yekê bikaranîne. Ew dibêje hunermendekî Kurd ji bo klasîk û muzîka Rojava wek pirekê ye. Loma divê klasîk wek klasîkan, stranên Rojava jî wek Rojavayî bêne xwendin. Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul. Dil kuştiye avren çaven ve dilgirtiye reşmuyen çaven.